Temaşevanên Berbang TV ev dem û hemû demên we bi xêr û xweşî bê. Waneya me ya heftiya borî piştî bi dawî bû me ser girê em girê di zimanê Kurdî de em li ser axivîn me girê nav, girê hevalnav, girê hevalkar me ji hev dana xuya kirin. Îro waneya me Şêrgo Bindest serçava kak Şêrgo. Îro waneya me vê heftiyê ew jî li ser pirs e. Pirs jî di zimanê Kurdî de, di rista Kurdî de girîngiya wê heye. Û pirs jî tê li ser ew jî li ser hevalnav û berkar hevalnav û berkar tê cudakirin. Her wiha gelek cara pirs dibê heval hevalkarê pirs jî heye û hevalnavê pirs jî heye û cihnavê pirs jî heye. Ez dibêjim me di wan waneyên dîtir de me cihnavê pirs me şirove kiriya nû me ji beriyan xwe şirove kiriya di waneyê dîtir de ez ê vegerim wa waneyên me yên kevin heger min şirova me nekiribe em ê carekê em dikarin waneyek dîtir hefteyek dîtir li ser bisekinin lê ez ê bi kurtayî li ser cihnavê pirs bisekinim. Cihnavê pirs di risteyê de bêhtir kî û kê ew tê bikaranîn. Ev kî û kê li gor li cihê navê kesekî li cihê navê kesekî di awayê bi awayê pirs tê kirin, tê bikaranîn. Baş e? Kî û kê Ev tê li cihê navê kesekî. Baş e? Ne tiştekî kesekî. Kîjan, kî û kîjan an bi soranî kam û kame û ew ew tê kurdiya me ya soranî de ew jî bo cudakirina bo cudakirina kesekî yan tiştekî di nav navan de di nav navan de di nav kesan de yan di nav tişna de. Baş e? Di nav navê kesna de an di nav tişta de. Ya dîtir çê? Ev weke cihnavê pirs di ristê de tê bikaranîn di cihê navê tiştekî de bi kar tê. Di cihê navê tiştekî de. Baş e? Tiştekî. Eva hemî kî kê yê kesekî eva hemî çê di tiştekî de. Bes kîjan û kîj û kam û kama û kîjan ew di cihê navê kesekî çi kes bê yan jî tiştekî bê. Baş e? Em bi kurtayî li ser cihnavê pirs em doke bijê Me nimûneyekî bi eniya pertoka çi dixwînî? Tu pertoka çi dixwînî? Tu çi pertokî dixwînî? Baş e, li vir de weke cihnavê pertok hatiye. Çê. Baş e. Em ji vê hinek em ji vê xilas in. Em ê werin li ser babetê xwe yê serekî. Em ê heval hevalnavê pirs hevalnavê pirsê Belê em hemû dizanin rista pirs bi vê nîşanê bi dawî dibe. Rista pirs an hevoka pirs bi vê nîşanê dawî dibe. Em ê çend çend rista ji bo we bixwînin. Te çend cûre pêngîsk heye? Te çend çend cûre pêngîsk heye? Pêngîs an pênûs? Hinek dibêjin pênûs. Baş e? Te çend cûre pêngîsk heye? Te çend pare heye? Te çiqas pere heye? Baş e, te çiqas pere heye? Çend an çiqas? Kîj stêr ji hemiyan geştir e? Kîj stêr Kîj stêr stêr ji hemiyan geştir e? Geştir di vir de çi ye? Hevalnavê hevalnavê pileya. Me waneyê dîtir de me bir em ê niha werin ser. Kîjan keç ji hemiyan ziravtir e? Kîjan keç ji hemiyan Pênc cejna Newroza îsal ya çawa bû? Cejna Newroza îsal ya çawa bû? Çawa tê bi rengê pirs. Te çawa an te bi çi awayî te çawa diyarî bo birayê xwe şand? Te çawa diyarî bo birayê xwe şand? An bo dergistiya xwe şand? Te çawa bo birayê xwe şand? Çi qutabiyek di taqîkirinê de dê di hemî waneyan de derçe. Ev dê em dikarin wê wê Behdînî dibêjin dê em zaravê Botanî dibêjin wê. Ev di paşerojê de ye. Dê derçe. Kî çi qutabî wê di ezmûna de di hemû waneya de ser bikeve. Ev jî çê ye. Helbet bersiv ev ev tê bersiva wê bidê. Çi qutabî ew qutabiyê zîrek e, ew qutabiyê dixwînê. Aha. Hef tu li pula çendê yî? Tu li pula çendî yî? Baş e? Çendî. Azad qutabiyê çendê ye? Ku li zimanê ku li ziman rêzimanê derxin. Baş. Me di waneyên dîtir de hevalnav şirove kiribû. Hevalnav hevalnav peyveke me gotibû pesnê tiştekî an navekî didê. Pesnê didê tenê wek wesf tê. Baş e. Me gotibû sê rengê hevalnav hene. Hevalnavê çespayî baş e ew jî yan jê sade bê an daraştî bê an lêkdayî bê. Weke tiriyê reş bikira. Tiriyê reş bikira. Mirovê baş ser dikevê me bo nemûne danî gotina xweş bihara dila ye ev nemûne me anî. Yê hevalnavê pileyî heye me got yê derece yê pileyên hevalnavê çawan ew çawaniye weke me got geştir e ziravtir e ev çi ne ev hevalnavê çawayiyê ye ev piley ev pile ne geş e geştir geştirîn zirav e zirav ziravtirîn ev pilên wê ne baş e. Û hevalnavê berawird yanî me got ew gotina herî bilind, herî ciwan, herî ji hemiyan yanî ev li vê dirê tu çawa an ew ew jî ew jî heq e. Lê îro waneya me li ser hevalnavê pirs e. Hevalnavê pirs te çend cûre pênivîs kirî? Eva hejmarek tişte tê te çend pênûs te çend cûre pênûs kirî? Te sor, reş, şîn te kirî? Baş e, te sê kirî. Bersiva çend çi ye? Sê ye. Sê Sê te sê cûre kirî, sê cûre pênivîse kirî. Sê bersiva an do sê bersiva çendî di vir de ye. Baş e? Li vir de heger tu berê xwe bidiyê bersiva çendê te hijmarek got. Ew hijmar çi ye? Ew hijmar hevalnav e. Hevalnav e. Lê çend li vê derê dibe hevalnavê pirs. Baş e? Dibe hevalnavê pirs. Her wiha bijî te çend an çiqas pere heye? Me 5000 pere heye. Bersiva çend 5000 e. Eve an 6000 an çiqas heye? Eve bersiva çiqas e an çend e? Ji ber wê ji ber wisa jî çend çiqas divê di vê hevokê de di vê risteyê de divê hevalnavê pirs hevalnavê pirsê baş e. Belê ev peyv çend divê bersiva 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 hevalnavê hevalnavê me got do an sê. Divê hevalnavê pirs. Em werin kîjan kî ji sêr caniyan geş kira. Di vir de heger tu berê xwe bidê kîj pirsa tevlî nîşana pirsê li vir jî heye lê kîj bi xwe bi gotina pirsê tê. Ev her du rista ev her du rista an kîjan keç ji hemiyan ziravtir in. Ev dibe hevalnav. Hevalnavê hevalnavê vê keçê an hevalnavê stêrê. Stêr. Ji ber wisa ev kîjan kî kîjan dibine hevalnavê pirs. Hevalnavê navê pirs. Hevalnavê pirsê. Kîjan stêr ji hemiyan geştir e? Hezarê stêr ew qismanê me, tu navê stêrekî gelawêj an stêra sibehî. Kîjan keç ji hemiyan ziravtir e? Ev tu pesinekî dî tê pesinê vê keçê didî. Baş e, ev tê bi wateya pesinê kîjan keç ziravtir e. Wê hevalnavê pirs. Em werin eva dîtin cejna Newroza îsal ya çawa bû? Çawa di vir de pirs e. Lê heger em wê xwe bibinê ev çi ye? Ev ya çawa bû amrazê danepar e. Amrazê danpar kete pêşiya çi? Kete pêşiya hevalnavê pirs. Mesela em ê bijîn Newroza îsal xweş bû. Xweş tê tê çi hevalnav Newrozê didê xuyakirinê pislê Newrozê didê. A te çawa te çawa diyarî bo birayê xwe şand. Te çawa diyarî bo birayê birayê xwe şand. Eva yê vê dirê çi ye? Amrazê danpar e. Danpar, amrazê danpar kete pêş çawa. Çi qutabiyek di taqîkirinê de? Wê di hemî waneyan de derçe. Çi di vir de pirs e. Tevî vê nîşana pirsê. Ew jî pesnê wê qutabiyê dike. Qutabiyê zîrek Qutabiyê zîrek di taqîkirinê de wê serkeve. Baş e? Tê ev jî tê heval navê pirs. Heval navê pirs. Pesnê wî qutabî didê ew ê ser bikeve. Em werin vê ya dîtir. Tu li pola çendê yî? Tu li pola çendê yî? An tu di refa çendê de yî? Baş e. Ev jî dibe heval bi navê pirs. Tu li pola çendê yî? Di aliyê rêzbendiyê de tê. Di aliyê rêzbendiyê de tê rêzbendî ez li pola nehê me, ez li pola heştê me. Di aliyê rêzbendî de azad qutabiyê çendê ye? Azad ew qutabiyê pola çendê ye ku di rêzimanê ku di rêzimanê de derçû? Baş e. Ev me şirove kir. Em bibêrin em ê îro em ê pênasa wê binivîsin. Em ê pênasa hevalnavê pirs em ê binivîsin. Baş e. Ev her du cuda ne. Û ev her du cuda ne û ev her duyê çawa ne? Ev jî cudaya wan ye. Çi cuda ye û ew ê dîtir jî cuda ne. Sê rengê pirsiyara hevalnavê pirs me dîtin. Em ya yekê heval navê pirs wek şirove peyveke Pirsyariyê ye. Peyveke pirsyariyê ye ku herdem ku herdem digel navekî Digel navekî tê bikaranîn bikaranîn û pesna an wesfa pesna wî navî tê tê kirin. Dibe tamam tamam key baş hevalnav hevalnavê pirs ya yekê peyveke pirsyariyê ye. Peyveke pirsyariyê ye. Weke çend, çawa, çiqas a. Û hevdem digel navekî tê bikaranîn û pesna wî navî pê tê kirin û dibe temamkarê wî navî. Baş e, ev ya yekê ye. Em ê do. Hevalnavê pirs di dem di gava demê ku li pêş li pêşiya nav bê pêdivî bi amrazê danpal nîne. Mesela dema li pêşiyê tê dema te çend cûre pêwîst kirin, te çend te çiqas para dema pêşiyê de werî di pêşiya nav de bê kîjan stêr, kîjan keç. Ew pêtivî bi emrazê bi emrazê dantal nîne. Lê dema li pişt werî te çawa diyarî a kanî cejna Newroza îsal ya çawa bû? Dema piştî nav werî piştî nav werî pêtivî emrazê dantal heye. Baş e. Sen wek bijî te hevalekî çawa divê. Ev ê î hevalekî ev emrazê danpar î hat beriya çawa. Ew jî. Ew pirsên ku dibin ev her du wek destûr, ew pênase ji bo an destûr, destûra hevalnavê pirsa. Destûra hevalnavê pirsa. Baş e. Ew peyvê ku dibin ew peyvê hem tîkarên siyasî jî ew peyvê em ê ya sê ku dibînin ya sê em ê vedeynin ev yek hevalnavê pirs peyvek e pirsyarî ye ku herdem digel navekî tê bikaranîn û pesna wî navî pê tê kirin. Digel navekî pirs, pesnê wî. Eva dîtir hevalnavê pirs di demê li pêş nav bê pêdivî bi amrazê dankarî nîne. Lê li dema piştî werê pêdivî bi amrazê dankan heye. Ew peyvên pirsê çi ne? Pirsê hevalnavê pirsê çi ne? Virdan peyvên pirsê ku dibine hevalnav peyvên pirsê peyvên pirsê yên ku dibine hevalnav me got serî peyvên pirsê yên dibin hevalnavê pirsê hevalnavê pirs çi ne? Me dît. Çend an çiqas? Baş e? Kîj, kîjan an di soraniya kurdî de dibêje kam an kame ew jî yê dîtir çawa çawa ku ça çon çawa ya sê ya çarê çê baş e ya na ya çarê çê. Em bi vî rengî hatin dawiya hevalnavê pirs. Em ê hevalnavekî dîtir jî şirove bikin, em ê bi kurtî şirove bikin ji ber niha di biradera gote min got cejna Newrozê tê bernameyê me wê heftîkî du heftiya rawestê ji bo em ji bîr nekin ji bo em ji bîr nekin em ê hevalê karê pirs jî em ê wê wanê jî ji we re ji we re şirove kin. Her min baş xwe ji bo hevalkarê pirs amade nekiriye jî lê em ê bi pev re hevalkarê pirs jî em ê şirove bikin. Ev karê pirs. Ev karê pirs. Me gelekî waneya hevkar jî me şirove kiriye ji beriya niha. Bes em ê niha hevalkarê hevalkarê pirs pirsê de. Hûrê me dirêj kirin. Eva characters ew jî char li ser char ew ke jî beşa me de beş kiriya. Xelkê Qamişlo di roja Newrozê de çawa diçûn? Ev kure çawa dinivîse? Xelkê Qamişlo di roja Newrozê de çawa diçûn? Ev kure çawa dinivîse? Zarok û rûniştiyan. Ew kesê duhî li nik hewa çend pê kenî. Perwîn li nik te çend rûnişt. Çiqas rûniştan. Kengî em dê diçin kengî em diçin zozanê. Kengî em diçin zozanê. Ya pirsê. Kengî zengilê qutabxaneyê lê dike. An kengî zengilê yekem wanê lê dike. Havîna hûn li kî derê dinivin, hûn li ku derê dirazin. Lezgîn li kî derê rûniştin. Lezgîn li ku derê rûniştin. Baş e. Em ê werin li ser ya yekê xelkê Qamişlo di roja Newrozê de çawa diçûn. Eger tu bersivê bidî xelkê Qamişlo di rojê Newrozê de çawa diçûn, tê pirsa bersiva wî çawa bê, tê bêje baş diçûn. Belê li vir de baş diçûn weke bêje xelkê Qamişlo di roja Newrozê de bi giran diçûn. An bi başî baş diçûn. Ev wê ev divê baş diçûn, rista baş diçûn, baş di vir de çawa tê weke heval kar tê. Ji ber wî ev çawa dibe hevalkarê pirs. Di vir de çawa dinivîsê, çawa dinivîse. Baş e. Baş dinivîse, xirab dinivîse, bi lez dinivîse, ewe ev jî dibe hevalkarê pirsê. Zarok ku rûniştî bû, ku baş e. Ev jî dibe hevalkarê ev ev ku li vir de dibe çi? Dibe hevalkarê pirs. Em werin ya doyê. Ew kesê duhî li nik hewa. Ew kesê duhî, ew mirovê duhî li nik wa. Çend pê kenî, çend pê kenî. Baş e. Li vir de ev çend yanî çend kenî, gelekî kenî, hindikî kenî. Baş e. Pê pê tiştekî kenî. Baş e. Ew çend di vir de hevalkarê pirsa. Baş e. Gelekî kenî. Gelekî kenî an hindik kenî. Perwîn li nik te çend rûnişt? Çend? Çend rûnişt? Perwîn li nik min demjimêrek rûnişt. Baş e. Demjimêrek rûnişt. Ew demjimêr çi ye? Dibê hevalkarê rûnişt. Rûnişt kar e. Were karê çi ye? Rûnişt karê tê ter. Karê tê ter. A kenî karê tê ter e. Nivîsî karê tê ter e. Rûnişt karê tê ter e. Di vir de çûn. Karê tênefer. Keng em diçin zozanê. Kengî em diçin Kengî em diçin zozanê. Li havîna em diçin zozanê. Li havîna havîna em diçin zozanê. Baş e. Ev havîna dibe çi? Dibe hevalkar hevalkarê çûnê. Kengî zengil zengilê yekem lê dide. Kengî. Belê. Ev hevalkar çi ye? Hevalkarê demê ye. Hevalkarê demê ye. Havîn hevalkarê demê ye. Çend hevalkarê çawaniyê ye. Çend dibê hevalkarê çawaniyê ye. Jixwe çawa hevalkarê çawaniyê ye. Havînan hûn li ku derê an li kî derê dinivin? Dinivin yanî dirazin, xew dikin. Em li serbanan dinivin. Em li ser banan dinivin. An li ser hevzêran dinivin. Baş. Li serban çi ne? Eva hevkarê ciha hevkarê ciha li vê derê li vê derê ev kî derê kî derê dibe çi heval dibe pirsa pirsa hevalkar dibe hevalkarê pirsê baş e. Lezgîn li kî derê rûniştî? Ev Lezgîn Eywa Lezgîn li bin darê rûniştî. Eva li bin darê ev çi ye li bin çi? Hevalkarê Hevalkarê demî me got hevalkar sê yê çawayiyê heye, yê demê heye, yê cih heye. Ev ji bo me şirove kir. Em ê destûra wê jî deynin, destûra wê jî em ê ji we re binivîsin. Baş e. Hevalkarê pirsê Hevalkarê pirsê peyveke peyveke di şêweyê Pirsê de. Peyveke di şêweyê pirsê de weke li gor çawa, çi, çend, nizanim çi, an. Pesnê karekî, hevalkar, pesnê karekî dide. Lê hevalnav çi dide? Hevalnav pesnê navekî dide. Baş e, ev e cudahî di navbera her du de. Pesnê karekî dide û sînorekî bo rûdana rûdana kar dide. Bo rûdana wê dide. Wî karî de wî dide. Wê karî wî karî dide û dibe temamker temam kerê wî dibe temamkerê wî karî. Ew peyvên pirsê û dibine hevalkarê pirs hebene. Ew peyvên ew peyvên dibin hevalkarê hevalkarê pirs hevalkarê pirsê ev in. Em yek bêjin çend çend ev li endezyariya çend tê kirin weye got çend çend kirin çend tê kirin çend li endezyariya li endezyariya rûdana kar dipirsa. Çend? Çawa? An çawan? Ku? Ji çawaniya rûdana karê ji çawaniya ev ji çawaniya karê rûdanê dipirsin. Ava hîn li endezyariya rûdanê endezyariya rûdanê şiklê rûdanê dipirsin, li endiza wê dipirsin, yanî rengê wê dipirsin, ev çawa çûn ew li çawaniya rûdanê dipirsin, çawa qewimî. Kengî kengî an bi sorî key ev li demê rûdanê dipirsin. Li demê rûdana karî dipirsin. Baş. Li ku derê, li ku ve, li ewa ditirin, li kîrê ev ev yek, ev do, çawa, ev do, ev sê kengî, sê, ev çend yek e, do sê, çar, ta me got li kî derê, li ku derê an li kî derê, li kîrê. Li kî derê an li ku derê, li kî derê, li kî ve, li ku. Ev li cihê rûdana kar dipirsin. Baş e. Bîner û temaşevanên hêja û birûmet bi vî awayî me hinekî waneya xwe îro dirêj kir ji ber me got Newroz tê û em dibêj xwe ji bîr bikin em dersê bi dawî bikin vê wanê bi dawî bikin. Newroz tê û sersala we û cejna we cejna miletê Kurd teve pîroz bê Newrozek xweş Newrozek bi xêr û bereket înşela bi xêr û bereket bi berf û baran jî li ser welatê me bibarê û xêr û xweşî û tifaqa miletê Kurd bêhtir miletê Kurd yekgirtî bin û serkeftin bo hemû û bo miletê me yê Kurd. Bimînin di xêr û xweşî de û şev baş.